rastî yanî ew ew hêla min î nayî ew hêla min î. Çend aşiqê te hene ez benî çend heba xwe ji bo te kuştiye. Wele ez kuştiya nikarim lê zindî lê zindî. Tu gelek karîzmatîk î ha ez bêjim yanî. Dilê te û şer heye ku tu min û xelkê beraber hev du di lê wele hîn min siyaset jî kiriye polîtîka jî kiriye Ez wiha zû zû bê meşk li avê siwar nabim kek Mêhdî lê em jî em jî kewê xwe li mijê bernadin. Hezkiriyê min î jin pir in. Ez jî ji wan hez dikim. Û ê mêr jî ê mêr kêm in wele mêr hesûdiya ji mir dikin. Bi rastî lê jin hîn hîn objektîf in. Ji ber ku ez ez wan jî vedibêjim. Ji ber ku di vê dosyeya min de binerim, di vê kitêba min de Lorînên Şevê hemû helbestên ku hatine gotin ji devê jinê ye. Qehremanê min ên jin Pirayî ez diya xwe ne ciya xwe. Ez diya diya xwe wek fîgur werdigirim. Îja min çîrok nivîsa çîrokek nivîsandibû xwendin û nivîsandina wê tune yî. Rojekê hineka jêr xwendî yî. Îjarê wext ser derbas bû ez carekê ji Swêdê hatim. Min lê nêrî got lama tu fedî nake. Ne eyb ji te re. Ma min kengî ev tişt nakiriyî te te nivîsandiye. Min got çer bûye yadê Kê çi çer bûye? Ku lama te qala tiştê pîs kiriye, te nizam qala çawa kiriye, ma min û bavê te kengî wer kiriye. Ez ez di çîrokê xwe de wiha sansurê li ser xwe danînim. Ma tu fedî nake, eyb ji te re, yanî xel dixwîne, nizam çawa dike. E kê jêr gotiye? Ka kê jêr xwendiye, biraziyê min hineka jêr xwendiye û wê jî ew xwe tê diyê û bi rastî jî 80% hema ew çîrok jî ser wî bû ma bênamûs wî jî çû hema hema ew çîrok hema hema wî jî çû ew çîroka li ser wê xwendiye jêr ji xwe lê nebe. Ez carna diherim ez dixwazim wiha wê nêzîkî xwe bikim nizam çawa bikim lê fedî dike. Fedî dike. Ji ber çi ye? Zan ji ber çi na. Tê bêjî kerem. Diya diya min jina bavê min î 50 ye. Bavê min 50 salî bû, diya min 14 salî bû aniyê û îcarê hema bi wê çikê wek makîna zarokan wek cîw cîw makîna sidê ye.